Dem baş bînerên hêja Xoş TV di vê xelekê de ji bernameyê Ciwanê Kevê. Mijara me ya vê carê li ser wêjeya gencan e û mêvanê me jî mamosta Kovan Hacî ye. Hîn pêr hatin mamosta. Gelek sağ olun mamosta spas bikim. Va domahîka yan jî gelek cara yanî gelek erda ev nîqaşe dihête kirin ango têgehê wêjeya gencan. Yanî wêjeya gencan Bi gelek rengan dihête pêş. Gelo bo çî? Destpêkê ez bizanim bo çî yanî ev mesele hind hatiye pêş. Genç yanî eger ma betal ma dest xalî çi vê nema çi şûlû yanî heta medresa xwe xilas kir qutabxana xwe kulîja xwe peymangeha xwe her betal ma Mecbûr e xwe tiştekî ve mijîl ket. Ez bahra bitir egerî zivrînim bû rêja betalî ye. Yanî gencê me gelek gelek gelekê betal e. Şên bêjim not sadê not pênc sadê. Taybet dihûkê de taybet yanî li devera badînan gelek gelek rêja betalî ye ya zêde ye. Nivîsîn jî şên bêjim tiştekê feqîr e. Em hemî diwêrînê. Yanî binivîsîn. Em hemî diwêrîn binivîsîn. Pênûse û lapara û tu çê binivîsî. Ew carê ku li dîf şiyanê xwe, li dîf wêrekiya xwe dê nivîsî tu weke dibêjin ji ya bi sanahî ketî ku çap kirin û babetê te weke dibêjin pertoka ka çi zanistî bin çi wêjeyî bin çi her babetek bît bi sanahî ye. Yanî nûke gelek bi sanahî ketî ji ber hindê ya min şebûyî. Yani taban mesela mesela edeba gencan gelek cara yani tarîfek durist bonîne. Yani em nizan wek micewiyetekî di nav de heye ne wazihe ka yani ka me bes jî çi ye ango çi ango çi em bêjin wêjeya gencan. Wêjeya gencan çi bêjim Wekî min berî nûke gotî her êk li dîv şiyanê dixwe li dîv qebarê zanîna xwe dê nivêsî. Yanî her kesek hat wekî ev axivîna û min şer nav me da romanek nivêsî yan helbestek nivêsî yan tiştekî wisa nivêsî li dîv şiyanê dixwe şên bêjim. Êkî hey şiyanê mêşkê wî hind nînin yanî tiştekî ciwantir binivêsî ji wê ya tizra wî de. Eger Egerê zivrînim bû her wekê min gotî betalî ye şên bêjim dê çîrokekê ji ev xwe nivîsîtî ya weke dibêjin weke te gotî mijewî ya bêserûber ya tenê yanî ku navê biçite ser pertokê hind zêdetir ne. Ev ca yanî daxwaza min ew e eger her te tiştek nivîsî bila mijewiyet tê de nebît, şêlîbûn tê de nebît. Bila tiştekê berketî bît yanî her te nivîsî her te şiyanê xwe terxan kirin. Çku navê tê li ser pertûkê ew gelek e bûte. Seyda min behsê yanî tarîfekî yan jî pênasekî bo vê edebê dike. Ango ev edeba he ev core edeba he. Yanî em çend bêjin temenekî wê heye yan jî di emrekî de yan jî di qonaxekî ya jiyanê de ye yan jî ne girêdayî çi qalibanî ne. Ji min xwe ve girêdayî temenî nîne. Yani yê hey jiyekê mezin de jinî lê dest bi nivîsînê kir. Yê hey jî di jiyekê biçîk de xwendin yani xwendina edebiyatê gelek ya min şehel de yê bi quwet ketî. Xwendina wî ya pêz ketî. Yani jiyê 17 salî, 18 salî xwendî li ser edebiyatê. Gelek helbest, gelek çîrok, gelek roman yê dixwendîn. Heta geştiye jiyekê şên bêjim gencatiyeka timam 27 saliyê de şiyanê tu gelek gelek bitirin ji kesekî ema eşwayî bihêt efo bin vêsî tu em çi evîdî bû nebî çi ser û bin bû nebin hema bêjî dema tu tiştekî nivêsim kesekî de'mayî kir bît hest û sozê xwe bi derê xît yanî evê 17 saliyê xwendî edebiyat xwendî yanî gelek şarezatê de dê gelek ciwan dinivîsî lê mixabin Em li dîfiya dirist naçin. Dê bêjin hemû her kesekê rabû romanek nivîsî, her kesekê rabû. Bila cara mamosteyê gotî sed roman bin, bila not net baş bin, dehet baş bin. Ekîd yê baş nav de hebin. Lê çi çavdêrî li ser nîne bi mixabinî be. Em ê behsa vê mijarê bikin. Hindek dibêjin, dibêjin yanî wêjeya gencan her ew e ewa navê wê wêjeya destpêkê. Yanî tabiî meselen her Her nivîskarekî di prosa xwe de destpêk hene û domahîk hene yanî. Yani mumkin e kesekî piştî 6 sala ji temenê wî dibêjte wala ev pertoka he ya min ya destpêkê bû yan jî ev şe'ra he ya destpêkê yan jî ev roman he berî 20 sala min nivîsiye. Tu digel hindê dayî ku em navê wêjeya genca bikin yan jî ev tarîfeke durist e bo wê ku em bêjinê wêjeya destpêkî. Wêjeya destpêkê bît ya şêm bêjim di mahîka temenê wî bît çi ciyawazî nîne kesekî ji romanê dest pê kiribît yan ji helbestê dest pê kiribît. Ya giring yanî berhemên wî ne. Her berhemê wî yanî çi roman bît çi helbest bît her te'ba wî ye her wastiyana wî ye her şiyanê wî ne. Ev ji ez çi ciyawaziyê nabînim ku bêjim destpêk û dumahîk yan gelek carê dipirsiyar ji min dekirin çend helbest de hene. Muhîm nîne ku min çend helbest de bin. Ya giring ew e yanî naverokeka ciwan. Te kualît behsê kualîtiya wê diket yanî? Bele. Baş e em dê behsê yanî xaleka dî bikin. Em dê çawa xwe bişên xwe ji mesela temenî xilas kin. Yani nuke genç, wextê ez bijime te tu ev nuke gencî yani. Mesela temenê ji 25 heta 40 her genc e yani wekî tex, wekî emir. Lê gelo em dê çawa ji edebê xwe ji vê xilas kin edebê de? Edebiyatê de nalbend hep maziniya kesayetiya xwe ve, maziniya temenê xwe ve li beşê pêncê yani Hozanê tu yî, helbestê tu yî, girêdayî hest û sozê tu yî ne. Temenekê mezin de. Şinîka anî hest û soz, şin bijim dev peyda bûyne ka wî viya ya wisa binivîsî. Temen çi ew giringiya xwe nîne yanî. Nivîsînê de. Çi giringiya xwe nîne. Çi ku wekî min gotî nalbendî beşê pêncê de temenê xwe yê mezin hinde helbest nivîsîn yanî girêdayî atifiyetê girêdayî Gelek gelek tiştê şên bêjim genca ve girêdayî. Bo zanîn temenê wî gelekê mezin bû li wî li wî emrê wî yanî li wî demî. Belê. Yanî mebesta min jê yan jê wek em minaqişe li ser bikin. Mesela hindek dinivîsin erê emir mezin e wekî wekî emrê biyolojî lê deq nû ye. Û hindek hindek hene wisa dibêjin rexnegir wisa dibêjin. Gencatî mebesta me ji gencatî ango nîbûn. Tu digel hindê dayî. Nîbûnê em hemî pêdivî nîbûnê. Kesekê hey hozanvanekê hey romannivîsekê hey sala 1980 notê 2000 helbesteka nivîsî Ekîd li ser wextê wî geleka can bûye. Bes em pêdivî nîbûnê ne. Dinya hemî pêdivî nîbûnê ye. Belê. Min sala 2020 de 21 de kesekê dî sala 2020 de helbestek nivîsî li ser yanî civakê me têt li ser wî vî demî têt ew ê em tê de dijîn ekîd ya min cantir bî çiya wî nîbûn yanî eger dîfiya berê biçîn û her berê bît û her ew bît çima çi wî dî nîbûn tiştek gelekê muhîm e. Edebiyatê. Belê. Baş e em behsê vê xala dîtir bikin. Edeba edeb giştî yanî wêje bi giştî. Yanî tu tu çawa mesela emrî tê de dibînît? Xwe eger di jiyê mirovî de yanî heta li jiyekê mezin şinî wekî dibêjin tiştek di jiyana mirovî de rî de tiştek hebû şiya binivêsî ekîd emrî giringiya xwe heye. Yê hey jî çi eleqet bi edebiyatê ve nîne. Baş va tiştan nîne. Te hendî tiştek jiyana wî de rî de heza wî bo nivîsînê gelek gelek pitir lê hat. Gelek quwettir lê hat. Gelek ciwantir lê hat. Ji ber hindê temen yanî ez nabînim tiştekî gelek gelekî giring di edebiyatê de. Ekîd şarazayiya xwe heye yanî eger temenekê mezin da bî te pitir şarazayî heye pitir serborê te heye. Ji temenekê biçîk yanî 18, 20 salî, 25 salî yan êkê 45 salî bît serbora wî, nivîsîna wî, şêwazê nivîsîna wî gelek ciwantir e şiyê wekî dibêjin 18 salî û 19 salî. Yani ev cure edebe, ev cure wêjeye li gorî boçûna te. Bo texa genca tenê ye yani ji pêremî re nagrît. Pîremêr bin, genc bin, çi bin herî xweşiya xwe di edebiyatê de dibîn. Yani tiştekî heyî bo kesekê temen jî yê ciwan e hejê dike. Tiştên bijim gelek cara bîrhatinê digel tiştekî heyîn her girêdayî nivîsînê ye. Yani deşina temen wekî min gotî çi giringiya xwe nîne. Yani bo hemiya dixwazî dirist e. Demê em hukmê li afirandina têkistekî dikin. Mesela gelo ev têkist yan ev tişt girêdayî emrê nivîskarî û deqî ye? yan bi sirûştî deqî û sexletên wî yê hunerî ne? Bareke Bara bitir yani. Bahra bitir yanî ez çêm bêjim nûke eger weke ev axna ya berbelav e di nav me de. Eger tu di zîndanekê de bî tu dê gelek ciwantir nivîsî li ser azadiyê. Eger tu ê azad bî li mala xwe bî tu wekî zîndaniyekî ciwan nanivîsî li ser azadiyê. Yanî pênasa azadiyê tu ciwan nakê çunku tu bi xwe azad î. Bes tu zîndanekê de bî tu dê gelek gelek ciwantir nivîsî. Ev java jî eger di rêka edebiyatê de tiştek bi serê te hat, tu di rêkekê re çû ya nexweş ya sext ya geleka bi zehmet di jiyana te de bû te Geşme tu dê gelek ciwantir nivîsî. Vêca wekî min gotî jî temen ev e ne giring e rastî. Ne giring e. Yani jiyê 25 sal û jiyê 50 sal. Wextê tu hemberî êk ket wek nivîser. Yani çi ferq û cudahî nîne. Eger ew kes tu sûz bin, eger wekî dibêjim gelek cara Nivîserekê 25 salî gelek ciwantir nivîsî tiş ji nivîserekê 50 salî. Gelek cara jî nivîsînê te yekê 50 salî gelek serinçrakêştirin ji kesekê Gençtirin ji yekê 25 salî. Gelek gelek. Yani mebest vêrê yani me me yani me elaqat bi deqî heye. Ne bi temenî. Ê deqî. Ez her zivra me hozanvanê mezin wekî bernike behs kirî nalbend. Ez temenê xwe yê mezin de Hindek helbest diafirandin yanî ez û şên bijim gelek helbestvanê vê govê xwe kom kên em neşîn dêreka helbesta wî binivîsîn wek gencatî. Ev xwe temenê wî pîr bû. Lê helbesta wî ya genc. Dilê wî can bû. Gelek yani wî jî hest û sozê tên wî jî viyaya belkî viyaya şinî gav derê xî yani ev tiştek gelek normal e. Seyda em dê behsê tiştekî dî bikin yan jî xaleka dî bikin di evê dîdarê de. Em dê behsê genc û romanê bikin. Yani genc û roman tu wek nivîskar yanî tu nabînî nivîsîna romanê. Nuke yani şi'r yani ew jî her serbor pê dibit bes roman vêca yani ihtimala işkalî dîr te hebît. Tu nabînî yani roman wextek yan jî serboreka dîr û dirêj pê dibit. Bar bike ger weke dibêjin Xwedayê mezin mewhîbe dabî te te hewceyî temenî nake. Mirov şêt ez xwe bar nakim ku temenê qiyas kem bi nivîsînê. Ne. Ez nabêjim te yek car biçîk bît. Lê ger pêgehiştî bît yani yê bişêt şiyan hebin bawerî bi xwe hebît binivîsît Çi çi ez çi wî diyê nademe jî temen evet. Yanî bêjim ku jiyê wî hişta ma yanî ekîd dê dê bêjî çawa ev li vî jî û ev ê romanê nivîsî û bê harîkarî û geleka bi zehmet e nûke de tu romanekê binivîsî bê harîkariya kesekî ku digel te de bît metelan wextê tu nivîsî te hoşxûnî ne. Te hindî tiştekî de rêdanekê de metelan roman e. Rêdanekê de tu ê xelet bû tu te xelet a nivîsî te tiştekî ji bîr kirî ev ê digel te de harîkariya te dike te dixînî Ew dê wê xeletiyê bînî. Ez bar nakim nûke de kes binivîsî bê harîkarî. Ev ca çi êk bî, çi sê bin, çi çar bin. Lê ya muhîm yanî êk digel mirovî bî, harîkariya mirovî şêwazê nivîsîna mirovî bike. Yanî berê xwe bide çi wextê min nivîsim ez bim kî bî haş xwe namînim. Yanî ez nivîsim min haş xwe nîne. Ez ê tiştê ciwantir digergim. Seyda tu yanî te romanek bi domahekê Çap kiriye pîroz bît. Yani em hez kin piçekî behsê romana xwe biket yani te çawa hizra romanê defte peyda bû te yani ser çi esasî ev roman çêkir çawa bû hez kin piçekî behs kin. Roman nivîsîna romanê ji mêj e hizra min de. Helbest min a nivîsî ez li demekî digeriyam sînaryo û çîroka wê ya civakî min hizra xwe de danabû. Ku dê romanekê nivîsim min hez dikim romanekê binivîsim min şiyanê teynim. Yani gelek roman min xwendin Rûsî, Almanî, şên bêjim Îngilîzî, Erebî. Min berê xwe da romanê, şiyanê romanê çi pê divê, çi pê nevê. Û min romana me a Kurdî xwend. Rastî jî civakî ye me yê Kurdî dikêm in. Cihê daxê ye yanî gelekî dikêm in. Gelek roman hene Kurdî lê nav û cih û bajêr û evel Kurdî nînin. Ez dê heta nîva romanê xînim navê to dê ji bîra min çin. Yanî hindî navê nizanim çawa. Navê xerîb in. Xerîb in, nexweş in. Yani boçî sebeb çi ye ku em ê di Kurdî nadin? Me bajarê xwe heyn, me welatê xwe hey, me zimanê xwe hey. Yani me hemî tiştê xwe navê xwe me heyn. Boçî ez dirabim çim biyaniyekî în me di nav civakê xwe de. Ne bila civakê min bî. Ev ê dixînî da xwe tê de bibînît. Gelek ji min jî ev hizre yani min kirî. Lê min dem nebûye yani Hend wext min nebûye ev ca di fetra koronayê de yani ez betal bûbûm bo dewam û heval û derketin û eve nebûn min nivîsî heta spas bo Xwedê me du mahekî nayî roman civakî ye teban girêdayî her civakê me. Mamosta niha yani em biçin bazarê pertoka ya tijî ye ji romana. Yani tu vê yani vê diyardê çawa dibînî? Baş e, xirab e, çawa ye? Ev xwe ez destpêka pertoka xwe de li pêşekiyê min nivîsayî her kesekî xwedayê mezin mewhîbek dabîtê, behreyek dabîtê bila derêxî. Ma me nînin yê sînaetî dizanin. Ma me nînin yê yanî gelek kara dikin dizanin. Ê bes naderêxin. Were pertokekê li ser zanistî bo min çêke. Were pertokekê bo min li ser yanî Amed ne îlla roman. Lê yê hey jî şêwazê nivîsîna wî, edebiyata wî helbest e, roman e, çîrok e, ev tişt e. Wê bihêle bo wî. Ew bihêle bo yekê şaraza. Girêdayî zanistî me gelekê tên şaraza eqil. Yani di hindek pertok anivêsin mirov faydekê jê bînît wek zanist. Wek eqil. Yani ev diyarde normal e defte. Durust e yani bila hesket sad roman nivîs nû kemel duhokê hebin durust. Xwe ya wekî dibêjin ne ji def min e yani ez biryara xwe li ser bidim ser û kanî ez çê bêjim. Lijnek heba, tiştek heba, ev romana dirist e, ev newa dirist e, ev bi faydetir e, bila ev sîkê de bît, bila ev carê pitir muhawela biket, pitir xwe pas tînît, romaneke ciwantir binivîsît. Tiştekî gelekî normal e, bes bo nîne yani her kesekê hat romanek nivîsî ev axifneke gelek min şehit nav me de bi rastî jî cihê daxê ye. Nabînim tiştekê siruştî tabiî. Ê bes ya welê hatî û bê lijne û bê yanî hindek kesê şarezar ser rawestin cihê daxê. Ma rolê kitêbfiroşa jî di vê meseleyê de nîne? Rolê wayê tê de heyî bes ba hemî tişt yanî weke dibêjin eger bo civakî baş nebî bila başî bo min jî nebît. Yani ez xudanê pertokxanê me bo nimûne. Ê ma ger civak çi faydeyê nebînît yanî di rojê de sê roman hatin. Yani ez çawa hemû qebîl kem yani ez çawa bişêm evî karî bikim. Seyda tu nabînî meselen bêhtir çavlêkirine ya modêle yanî ya modêl. Çawa bêjim pirsiyara te destpêkê ez di bersiva wê her dem yani rêja betaliyê gelek a min şev. Nuke yani edeb edeb yani ez hez nakim em edebê girê bidin betaliyê ve. Bixwe her edeba heyî her şûlekê mirov vê demekî bo terxan ket. Yani yani heger heger edeb ne yani ne wek dibêjin kaniya wê ne nefsa te xwe bît yani tu çend betal jî bît neşit binivîsît. Yani divê vê yani divê tiştek dîtir hebî dafeek dîtir hebî te han det da tu binivîsît. Digem lê eger ez karekî bikim dibît xwe ez negihem pertûkekê bixînim ne île binivîsim. Bixînim jî. Ji ber dibêjim çavlêkirin şên bêjim ew axna te ciwan bû te gotî çavlêkirin. Çinku wekê min destpêkê de gotî nivîsîn geleka feqîr e em hemî tişeynî em hemî wêrînî. Ev car nûke jî tewan di berê de me hindekê baris hebûn yani ev e mesela hunermend e ev e stranbêj e ev e romannivîs e ev e şareza nivîsînê de. Yê nûke wekê te gotî Teqlîd û yani ev tişte gelek. Baş ama ev gencê wisa yani xwe dihavêjne nav va tiştê û babatê de wisa de. Mesela natirsin no şermezar bin yan jî bêtam bin wisa yani. Çawa bêjim yani ya giring li defana navê wan li ser pertokê bît xilas bes ew bi xwe dê têgihin piştî çend salê dî dê romana xwe xînin dê pertoka xwîn bijine ve çiye min nivîsî. Yani ev xwe dê şermezariya xwe bîne. Ne hewce em we şermezar kin. Ev xwe dê bîne. Çünkü ez nûke gelek cara pertoka xwe hindek nivîsîna dixînim ez bijim boçî min wisa nivîsî bila min ciwantir nivîsî ba. Ew pertok kamil yani eger xan dibêje çi bû min nivîsî yani. Roman hemî te dîtiye du karakter tê de, sê karakter tê de, babû çar karakter tê de. Nîne ev tişte. Eva xeletiyet xwe hemiya lê bînin. Rîdan cih gelek cara min xandî romaneke ma û Kurdiye. Yani wextê wana ne diristin. Cihê wana ne diristin. Navê wana xerîb in, kes nizanê ji kî re îna îne. Yani girêdayê hemî du kes in heşê ku dikin. Negeşne xelas hema roman ev e. Rîdana ketê de tijî keş rîdana. Tiştekî gelek gelekê serenc rakêş nebî neketê de rîdana şemiya mezintir yani şem bêjin romanê de gelek gelek ferq ji rîdanê biçîkê çêbûn romanê de. Bes baba tişta. Wextê te dest nivîsînê kirî, te ewilê çi nivîsî? Te yani te şiir nivîsî, paşê roman yan jî te Min şiiran nivîsî. Destpêka te çawa bû? Ez ka biçekî behsê destpêkê xwe bike. Wekî min gotî yanî mewhîbe ye, behre ye Xwedayî ev rizqê min kirî, spas bo Xwedayê ev behre ez hejê dikim jî ev rizqê min kirî. Yê hey yeka dibêjin ragihandkar e. Mecbûr e jî wî şûlî biket, bes heş wî şûlî naket lê neçar e şûlî biket da jiyana xwe pê birêve be. Yê hey jî nefsî yanî ewî kesî ragihandkar e jî û heş ragihandinê jî diket. Bûyî gelek xweş e. Ev jî nesî tişt yanî min heş nivîsînê kiriye min heş şehrê kiriye min pitir stranê pitir hunerekê dî nîgarkêşiyê min pitira hejê kirî min pêkol bizavê dikirin gelek yanî binivîsim binivîsim gelek gelek la per min dinivîsîn reş kirî diravîn havêtîn. Lê spas bo Xwedê ta radeyekî ya serdemane şêm bijim. Helbesta serdemane min şiya xizmeteke biçîk bû. Ewa li dewrê berê. Sedat gel gel pêşveçûna demî û dinyayê yanî gelek tişt yani bedel dibin. Gelek tişt gorîn serda tên. Edeb jî ji edebê jî digirît û ji nivîskara jî digirît. Yani tu dibêjî meselen yan tu digel min î ji notoêkê were, sala notoêkê were, nifşekî nû hatiye qada wêjeyê de. Yê hatîn gorînê ciwan jî ket kirîn. Yani wextê ez heval û dewr û berê xwe dibînim nivîserin xwendevan hindek peyv û hindek tiştê wisa ez ê vêca bo nivîsînê bêjim. Belê e. Ez ê dixînim yani ez xwe dibêjim xwezî ez xwedanê vê peyvê bim. Hind ciwan û serenc rakêşim. Niyatî gelek gelek a giring e. Ma eger min dihî xwarinek xwar bî ez her evrike ji wê xwarinê bixwim. Ma nevê biçek jê xerîb bibim. Yani do pitir dilê min çîtê. Ev jo her dubare û dubare ya sala 80 bînim nefsî wê binivêsim 85 û notê çi xweşî tê de nîne. Niyatî. Gelek tên pisyar ji min dikin hem çawa yanî hozanê binivîsin ya ew wil tişt ez dibêjim bersiva min bû niyatiyê bêxet nav peyvê xwe da nav çîrokê xwe da bê tu nivîsî yanî ka çi meseleya naveroka wê niyatiyê bêxe peyva şêwazê nivîsînî hemî tişt e. Seyda tu yanî wekî wekî genç, nivîskarekî genç. Em dê te wisa hesêb kirin, nivîskarekî genç. Mamosta yanî mebesta min jê bû. Ango noke hîn wekî genç. Hîn pêtivî çi ne? Em gelek pêdivî piştevaniyê ne. Ji bêjim piştevaniyeka işlayê çi hikmet bî çi evêt Nivîskar yanî yan jî meselen yeketiya nivîsera yan jî nivîsera ye, rewşenbîrî ye. Ev hemî em pêdivî ne. Ne madî. Me ne behsê madî ye. Bes yanî dê bi dev bêjin em piştevanê we gencan ne û em we genca gelek mezin bîn û em wisa. Yanî me gelek bi devî mezin dikin lê Ez çi harîkariyê û çi çêm bêjim ev reklam e, ev sosyal medya ev em xwe ne. Em xwe reklama xwe dikin. Em xwe yanî nivîsîn. Ez zanim gelek çêm bêjim berfireh bûn yanî ev cihê me yê wekî te gotî nivîskarê genc gelek in. Gelek tatin, gelek tatin. Yani rêk bû nahête dan yan jî mesela hûn ji destê xwe derya den bû ve nabin yani çi we çi muşkile hene? We çi arîşe? Arîşa me ne ku çi arîşe tu sayt mezin çi em xwe reklama xwe dikin. Ew canan ketin welê hat em xwe reklama xwe bikin. Heke me diviya yanî weke me berî nûke gotî sendîka nivîser e, gel rewşenbîrî lewan ev e. Ewana harîkariya me kirba manewî. Manewî gelek harîkariya me kirba. Lê pa em her hosa xwe dibîn yanî bi tenê em xwe reklama xwe dikin. Baş e yanî tu wekî genc tu bara bi tir yanî di edebiyatê de tu xwe çend nêzîkî arîşên genca diket yan xwe lê dikete xwe dan? Ekîd ev romana min nivîsî jî bahra bi tir arîşe û ev ê civakî ne. Heval û dewr û ber gelek pisyar dikin yanî helbestekê ser filan babetî binivîsir ser filan û filan û filan û heta yanî gelek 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 babet xwe vegirêdin. Ekîd eger ev çi bi guhdanê bît çi bi xwendinê bît wextê ez wisa binivîsim ku kesek xwe di romanê de bibînît bêhnayî pê fireh bît. Yani çawa dexînî. Ev em dibêjî ya min gotî. Yani gelek ev axaftina wisa têne gotin. Ev helbeste dibêjî ya min gotî, ev dêra dibêjin şairê dibêjî xwe li ser min ya çêkirî. Ê keyfa wî jî tê yani bêhna wî jî pê fireh bî. Kesekî hey haş me heye bo min nivîsî. Kesekî hey yanî dizanît em çi hal de dijîn. Ev çi civakî bî, çi hest û soz bin, çi yanî girêdayî her babetekî bî. Vê xwendevan xwe nivîsîna mirovî de bibînî. Baş e yanî genca genca şiyana bene mesela rolekê bînin yan jî wekî rolekî berçav hebin yan jî bene wekî şepolekî teyarekî civakê de. Her gencin milleta birêve dibe. Her gencin milleta serbilind dikin. Vêca her êk û karê xwe her êk û Ez behsê texa nûsera nivîsera. Nivîsera tamam. Bijim yani her nivîsîne her nivîserin milleta bi ser têxin. Ewropa hemî nivîsînê ew ê pêş ket. Ma bi çi tiştî pêş ket? Heta du, sê, çar nivîsera yani pertûk nivîsîn ev nivîsîn heta hemî ya şinî haş xwe rabûne ser xwe ev Ewropa û kem bînîn ma bi çi tiştî wisa pêş ket hemî nivîsîn. Ev gelek gelek rolê xwe heye civak. Seyda ez hez kem yani du xala münaqşe bikin ji berî demê me xilas bit. Bo min behsa astenga bikin. Yani te çi asteng dikevin pêşiya we de hîn wekî nivîserê genc yani çi ji layê çapê yan jî belavkirinê yan jî teswîqê yan jî tiştên îdarî rotîn bîrokratî çi çi yani çi arîşe têne pêş we. Xwedê spas bi Xwedê hindî min nivîsî û heta min bi dimahekî nayî çi arîşe disa neket yani çi ji çapê bî çi ji pertûkxanê bî ez li vêrê jî gelek spasiya pertûkxanê dikim gelek harîkarî hem pertûkxana Cizîrî ew ê ev yani kare çi min ez xwe min radestî wana kir ema wana çap bû ew hemî ji wana spas bi wana çi arîşem gel nebûyne spas bi Xwedê yani Ez xwe dibînim eger tu nivîser bî te çi arîşe namînin bes êk arîşe ew jî dem. Demekê terxan kirî demekê cuda ji demê diyê gel hevala gel mesela dewamê evê dem gelekê muhîm e. Ew heke piçek astengê çêkin. Yani çawa yani mesela dem min Yani şimdi bijim min dem nabît ez yani şûlê yê rojane ne nahêlin ez binivîsim dilê xwe. Eke ew arîşeka basît bît ew jî ne ne arîşa mezin e. Yani arîşeka biçik e. Biçik e. Biçik. Eke wekî li defim xwe çi arîşe nîne. Seyda yani te yani li domahêkê te çi pêşniyar hene? Ez hez dikim tu pêşniyarê xwe bêjî bo me, bo bo bînera, bo nivîsera, bo genca, bo cîhatên şolcî heyî. Wekî berî programî te bi xwe gotî ez piştevan im bi kiryar. Xwezî ev axaftina li hemî kesa ku bo kiryar kiribû. Yani bitir keyfa me hat ji her rojek hat ser min re borî vî demê fetra borî da şwê axaftina te eva te gotî ez harîkar im yê genca jî bêjim ev kiryar. Û bo genca jî dibêjim Wekî min destpêka romana xwe da nivîsî her tiştekê te hebît derêxe. Gelek meyt heyîn dengxweş in, gelek meyt heyîn nîgarkêş in, gelek meyt heyîn yanî mewhîbeyê li dev heyîn, behre gelekê li dev heyîn lê naderêxin. Boçî? Bo ez neşim, bo ez şerm kem, bo nizanim çi. Ev ez hestim yanî nesiheta min li wan a derêxin. Xwedê harîkar e. Yani min jî yani şerm û ev tişt li def min jî hebû lê spas bo Xwedê heke. Mamoste spas bo te ku tu vê xelekê mêvanê me bû em spasiya te dikin. Her sağ olun gelek spas bo jî pê xweş bûm dîdara we. Bînerên hêja spas bo we jî ku el me temaşe kir heta em hîn û ji vanek dîtir bimînin şad û bextewar.